Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û key mitrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş bînerê Peyv TV, bi xêr hatina we teva dikim bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Ez hêvîdar im ku îro em şevek xweş û geş bi hev re derbas kin. Îro em ê şewq bidin jiyana jinekî Kurd di warê polîtîkê de kar kiriye û jiyana xwe jî di ber de daye. Mêvana min îro ne tenê di warê polîtîkê de kar kiriye, gelek çalakiyê wê dijî hebûn. Yek ji wana di saza mafê jinan kar kiriye û yek ji va ew ê ku Teyar Musteqbel yan Şêpela Pêşeroj ava kiribû û endama Yekîtiya Nivîskarê Kurd bû. Mêvana min xwendina xwe li Xarkov xelas kiriye, Majistêr Seydelê pêre ye û wilo jî hunermend e, gelek gotarê wê di malperê erebî û di malperê kurdî hatin weşandin. Tevlî ku pirtûkek wê bi navê Ewrîdet Zelam sala 2009 derketiye. Ez bi xêrhatina we û wêne dikim. Rofend Temo, êvar baş. Êvar baş, spas gelekî. Ez kêfxweş im û ez jî ez dibêjime temaşevanê ku li me niha li me temaşe dikin û li me guhdar dikin. Ez bi êvara we bi xêr û ez hêvî dikim ku hûn hemû bi xêr û xweşî bin. Sax be. Rofend bi rastî jiyana te gelekî dolmend e. Ez min got destpêka wenê ez dixwazim şewq bidim vê jiyana te. Ev xebata mezin ku te kiriye. Lê armanca min îro ku ez şewq bêtir bidim problemekî civakî di nav me wek miletek Kurd ku gelek êrîşê jinê ku karê siyasî dikin gelek êrîşa wa tê kirin ne tenê ji qîbelê nîzam lê ji qîbelê civakê. Îro em ê dest pê bikin bi jiyana te yê ji bo yanî wek dibêjin em hemû tişt karibin bi kar bînin. Ez dixwazim dest pê bikim ji zarokbûna te. Gelo çi bû ew tiştê mezin ku çêbû Rofend hişt ku hestê te yî netewî wil qeysî bilind bin ku tu tevlî karê siyasî di temenkî gelekî biçûçik dest pê bike? Tu karî ji me bibêjî? Belê. Evîn ez ê dest pê kim bi rastî weke tablokê ye weke xewnekê ji bîra min e çê. Rojek diya min jî ez bêjim birakî min zarokeke wê çêbûbû. Birakî min çêbûbû ez zarok bûm û min dît carekê mal êrîş bû ji aliyê polîsê Yani rejîma Sûrî ve min nizanîbû bi rastî ji bo çi ye û ji bo ku wextê yek zaroke biçûçik e yanî navê şerta dibihîze tirs pê re çêdibe. Hatin raştine wê doşeka ku yanî yeke nû welidiye raştine doşekê hilweşandin derketine serê ban geran. Ew him tirsek jî di hundirêkî de çêdike bes min ji bîr nekir ew roj. Belkî ev jî setemek jê bû ku ez bûy temenê biçûçik tevlûyî polîtîkê bûm. Gelek tişt di jiyana min re bi rastî derbas bûn. Ez karim wilo bi kurtayî hemû ka ji te re bêjim. Em naxwazin kurtayî saet û nîvik bi me re ye. Belê. Okey çêbû. Ew roj ji bîra min ti car naçê bi rastî jî. Pey re dema ku tu derbas bê tu diçê dibistanê ji sefê yekê ve tu dest pê dikê. Tu çiqa tu jê hatî di xwendina xwe de bes her we hineke ferztir hene wî çaxê meselen em bêjin ereb û filih hebûn. Daymen rêza pêşî ji wa re bû. Tu daymen tu di hundirê xwe de pê dihise hay ino heqê te winda dibe, hinek heqê te mafê te dixwin. Bes ji bo ku tu zarokî jî tu nikarî dawa mafê xwe jî bikî, hê tu tiştekî ji jiyanê fêm nakî. Dovra tu derbas dibê yanî ji biçûkaya xwe tu derbas dibê em bêjin merhela navî û ya dawî ji xwendinê. Yanî tê bîra me ez sefê de habûm jî carekê mamosta çi digotinê de muweciha û muderba fituwê gorna îdarê elmuhim em çûn xêre çi heye got tu bi zimanê kurdî tu diaxivê min got okey ez bi zimanê kurdî ez diaxivim bes min ti cerî me tu guneh nekiriye tê bîra min eyn hisa tarîx bû li cem me ya dîrokê bû ensê marî bû li cem me mamosta yeke filih bû marî rabû got ev ez û keçek birin. Ew jî xwe aciz kir rabû got ji bo çi ye çi heye. Got ev di polîtîkê de diaxivin. Min got walla em hê zarok in em ne polîtîkê de bes em ke kurd dema li hevdû yanî digihine hevdû min got heta milo jî hene kirin min got ensê min got wextê yeke kurd himberê min bê min got walla ez bi erebî ez pê re biaxivim ez tirsim ez xebera ji xwe re bidim. Got zimanê te gelek dirêj e elmuhim çend dar li dest ketin destê me werimandin. Yani ez wê rojê ji bîr nakim ez himberî wê jî sekinîm rabûm gotiye de min got tu men'a min ji zimanê Kurdî dikê û tu ke mamosteyî tu bi filiha re bi zimanê Aşûrî, Ermenî, Siryanî tu bi hemû zimana bare diaxivê tu nikarê men'a min bikê ji bo ku ez bi rastî nikarim ev zimanê min e û ez ser ava bûme. Bes Rabû got em got îro belkî em yanî deynekine te bes pêşe rojê de ez sozê didime te got tu li Unîversîtêtê Sûrî tu nexwênî. Ew bi rastî wî Ew bû ew bû yanî ew bû sedema got te te karî bi xwendina xwe temam derket. Ew sedemek jê bû û di nefsa salê de jî întixabat çêbûn, întixabatê Partiyê Kurdî bûn. Em jî xwe jê hatî kir û ew çi dibêjinê de bîtaqê got nû ala esas em bidine xelkê da bixine sindoqa de. Merkezê min medresa Qadisiyê ket. Medresa Qadisiyê medresa min bû min lê dixwend geleka ez nas kirim. Ew wî çaxî bi rastî weke gotî katastrof çêbû, xortekî mizellî bû. Vêltekî eskerî jî li min bû destê xwe avête berîka min, min destê wî girt ji tev li got ez ji wan mirovê bi rastî min di emrê xwe de li kesekî nedaye û ez newêrim yanî ez ez pêşîkekî got dilê min nazik e ez nikarim bes çawa ew şeqam min nav çavî da bi rastî jî ez wilo ma me cemidî cî xwe da elmuhim milê da dûv re cêbeke eskerî hat û ew çax hezar rehm li gorna bavê min bê û heçî çûne ser dilovanî xwe mamoste Hemîd jî hatin gola keça Ehmedê Temo şeqam li yekî mizalî daye û wa xistine cêbê de wê birin taban ez ji Qadisiyê birime medresa Erûba li wê dirê ew tevgera ê siyasiyê bûn wala êdî hatin li esas wê bine hepsê û tehqîq û nizanim çi vir de wê de mamoste Hemîd jî hat taban hemû ka serê xwe bi me bilind kir û keçeke kurd li yekî mizalî daye ew jî yanî bîra min e min ji bîr nekiriye û man ew bû sedem newlo ev jî sedemek jê bû xeta sor li navê min ket. Belê. Dixwest vê nabêj. Xeta sor bi rastî wî çaxî li navê min ket heta rokê jî dîsa li medresê موجهه باکرە min got tu çima nayê îctîmaê hizbî tu hazir nabî min got îctîmaê çi yani tiştek li cem nîne ez ne besî me ez miroveke kurd im hûn hemû zanin li wir jî xwestin yani me bixine bin tengayîkê de wilo dextê li me bikin bes dîsa jî nikarîbûn bi rastî Me bekelorya xilas kir û min xwest ez li weke gotiye Unîversîtê Sûrî jî ez xwendan xwe berdewam bikim. Berî wêna jî min got ka ez ê derkevime wekalê yanî merahlê weke gotî di jiyana min de ez berî wê derketime wekalê jî li wir jî êrîşî min bû. Yanî dawî rehmetiyê bavê min got law de li mala xwe rûne ji bo maaş bê ez ê maaş dime te bes ino ez xilas yanî nahêlin tu tiştekî bikê li vî welatî xilas rûne. û ez sozê bi rastî wî çaxî menhe ji min re hat jî menha min jî ya hevgirtina gel bû ji bo ku wî çaxî ez emrê ez bêjim ez sefê niha wana ez tevl û hevgirtina gel bûm. Partiya herî ewil got tevlî wî bû ev bû. Hevgirtina gel bû. Bi rastî menha min jî weke gotî surprise bû ji bo min, min ilmê min jî tê de nebû ji bo ku derî hemû di rê min de hatine girtin. Ew çax ez derketime Sovyeta kevin, Yekîtiya Sovyetê û min ziman jî li bajarê Yerîvanê xilas kir. û dûvra ji bo ku tenê farmasî dermanxane li Xarkovê bû ez çûme bajarê Xarkov min li wê derê jî xwendina min jî min jî min li wir xwendî min jî yani ez tam gelekî çi bin hevdû çi hevdû em ekîd ne berê hevdû bin vê kêliyê û li wir jî bi rastî yanî dema ku tu çê welatekî vece tu xwe dibînê tu azadî tu dixwazî her tiştî li wir bikê li. Belê Rofend Belê Rofend pirsa me ew e wek yanî tu ji keçikê herî ewil ku derdikevin Ewropayê gelekî kêm bûn yanî dema te de gelekî kêm bûn keçikê ku derdikevin ji derva xwendina xwe temam dikin yanî ev nisbet ji malbata Kurdî de problemkî gelekî mezin bû çira tê keçika xwe bişîne tev halê xwe her welata û halê xwe bixwîn û ewna. Lê tevlî wilo jî te xwendina xwe temam kir û gelek çalaktiyê te jî hebûn li wê derê. Ê te Newroza çêkir, te gelek tişt kirin. Wek jinik Kurd, wek keçik Kurd di wî temenî de çi zor ya go yanî çi zor ya go te dît, jiyana te çilo bû, rewşa te çilo bû? Bi rastî evîn ez ji te re bêjim ez li wir azad bûm bi rastî heta ew xortê bi min re jî piştgirtiya min dikirin ji bo ku ez berî wan xwendinê bûm vê dawê te dît gelek xwendevan hatin ser weke gotî hesabê xwe xwendina xwe bikin ji ber ku êm ez menhe bûm. Bi rastî jî mirov ne gelekî jî ew jî arîkarî ke arîkarî didane me. Tê bîra min Newrozekê me karawê kir ê ez tenê keç bûm. Divî bû yanî em di keçe dî jî bênin rabû me di keçê Rûs hevalê xorta bûn me anîn me wa fêrî reqsa kir û tê bîra min tembûr jî nebû min bi devê xwe bi tembûrê ji wa re distira da ez karibim wana fêrî reqsê bikim. Bi rastî gelek me rojê xweş derbas kirin û dûvre ez û xortek ew jî dermanxane xilas kir ji Amûdê bû me digotiye de welîdê Amûdê silavê jê re ne niha ez bêjim ewî li Elmanya dirûnê. Ez wî peya bûn hevaleke wî Rûs hebû ez hêvî dikim ji navî na niha pê pev neçê ji bo hevala wî lêna hebû. Lêna jî mekîna wê hebû ka zanîbû dirûtinê bike. Me çû topek caw kirî ji bonî em cilê Kurdî ji xorta re çêkin û topek jî me kirî ji bo em ji keça re çêkin û me ê hazir berê destek ê şal û şap hebû ê keça jî hebû me bire ji lêna re lêna heta sibihî cilê me hemû dirûtin di alê Kurdî me dirûtin. Bi rastî em derketine ser mesrehê weke yanî wilo bi serîkî bilind û bi dilekî xweş dûr devê ceberî wêna jî bi rastî ez çûme pirtûkxanekê min pirtûkek dît ser Kurda di ehdê nozdeha de ser jiyana Kurda û çawa dijîn kêfa em jê re hat rabû min pirtûk kirî. Ez hatime malê min got wela ez dîsa vegerhame cem wan min got çend pirtûk hene ez dixwazim hemûka bikirim got wela zêdeyî vê pê ve li cem me nîne. Min got temam ez dikarim herim bibime çapxanê Ez dixwazim çend nisxa ez çap bikim. Bi rastî me 100 nisxe jî min çap kir ji bo ku ew mêvanê me profesorê me yê unîversîtetê bûn, Kurdê Sovyetê bûn, yanî gelek mirov hatin hazirî wê Newrozê bûn û ew jî me diyarî kir ji wana re wî çaxê. Ev çaxê ji ê me bû tê bîram Helepçe bi rastî ez wî mewqifî jî ez ji bîr nakim me li pêşiya unîversîteta xwe te dît em ke xwendevan hemû derketin ew çax ala kurdî destê min de bû dido da di kurda û ya dî jî destê min de ye û sehafê jî hatine muqabelata me re dikin televîzyona Rûsî hatiye Xortek li wir sekinî bû me bakiriyê min got wer tu jî alê dest min bigire taban ez nizam xort kurd e çi kes e ji kîja welat ye bi rastî min nizanîbû sûret hatine girtin tu nabê xort kurê yekî mesûlekî ji ê siyasiyê ji ê Qamişlo ye. Belê. Pey wê re îdî xort na ilim da min got wela navê te çû sefaretê. Xelas navê te ket. Çawa te ala Kurdî xistiye destêkî Ereb de digot çilo yanî çilo bi te re zebitiye ev nam. Wala ême Tevlî mesûlek layê lez mesûlkî mezlûm be. Vêca ev jî tê bîra min bi rastî gelek tişt me kirin di hundirê Sovyetê dema ke xwendevan yanî weke gotî Çira çaxê te hebû çira çaxê te hebû Rofend? Xwedê dema ku yek ji xwe re Planekî çêdike heye. Tevlû xwendina. Seydelê zor bû yanî bes me ji xwe re wext çê dikir û gerek em tiştekî bikin yanî li vê dirê milet me naskê em kî ne daxwaziyê me çi ne yanî û bi rastî gelekî jî miletê Rûs jî û kesê bi me re jî dixwendin gelekî rêz didane me û rêspêk didane me. Heta tê bîra me carekê jî ew weke ji hemû welata xwendevan birin ji bonî weke çi dibêjinê musabeqe çêkirin. Ez hêvî dikim kes rexne li me neke heke gotin erebî em dixine nav gotinê xwe de. Ji bo ku bi rastî yanî di me de hatiye çandin em çiqasî em hewl didin ku em zimanê resen biaxivin ille carna gotinin hene hemberê wê ji bîrayekî diçê. Li wir jî em derketin ez û xortek bi rastî em yê pêşî derketin tê bîra me stromêntek dane me balayleyka bû navê na weke têla qembûrê bû tu belkî tu zanê balaleyka wala çi niçik bû a. Bi rastî yanî xweş bû ez carna ez ji xwe re dibêjim ez bi jiyana herî xweş ya xwendinê ye ji bo ku tu azadî dext li dora te nîne tu ji hemû aliyê xwe bi azadî him tu mirovekî Rofend tu azad bû tu li halê xwe bû yanî meselen keçik yan kur jî di vî emrî de dixwazin jiyana xwe bikin, dixwazin hevalek wa hebe, dixwazin derkevin dinyayê bibînin, dixwazin gelek tişta bikin. Lê ê te te dev ji hemû tiştî berda û te te bi kurdiya xwe girt. Yanî bi rastî ev tişkî yanî ez kêm kêm go yanî mero dibînim zane. Ji te bêjim Rufend yanî serê me her car bi te bilind e wê her car bi te bilind be. Rufend piştî got ji wê derê jî ji vegeriya li gor ez zanim yanî sebeba ew alê go go te xist destê yekî ereb bû go bavê mesûl bû ji ber wilo jî ji metar te birin hepsê. Ne wilo? Belê, ez vê jî dikarim ji te re ez bêjim, ez vê rojê jî ji bîr nakim. Yanî bi rastî hemû di mêjiyê min de Qisûrê efû bikire. Na na ez dikarim serbest ji bo ku roja min kerika. Yani efqa bîranînê te efqa tiştê ku em ser diaxivin ana Rufend. Yani tiştin gelekî ku mirov wa dêşi bi rastî. Yani ez zanim ev ev xeleka me wek we jiyana te wilo wek filmkî li ber çavê te her û gelek tişt tê de ekîd ê nexweş jî henin. Bes wek ku min ji te re got destpêkê û ji pînerê delal Daxwaziya me ew e ku yanî bi rastî jiyana jinên Kurd ê ku bi siyasetê kar kirî bê çi qeysî êş xwariye ev jin. Yanî gelek cara mesela jina Kurd dinêrin ê ku bi siyasetê kar dike û ewna yanî ez nabêjim rêza yanî rêz jêr tune ye rêz jêr heye lê bi wî rengî nanirin nizanin bê çi qeysî êş derbas bûye ev pîreka hanê. Di vê xelekê de ez dixwazim te ev êşa hanê derxîne. Belkî ji dilê xwe jî derxîne, belkî dikaribe jî ji bîra bike. Ji ber ku em tişta bêjin carna yanî me derdikevin jî. Bes dîsa jî bi rastî tevli ku nexweş e jî bes dîsa jî bîranînin. Yanî ez ebeden ez jî aciz nabim û ez serêm pê bilind e ji bo ku min ji bo mafekî kir, ji bo ku kesekî zor li min nekiriye, ji bo ku ew armanca min bû, ew daxwaziyên bûn ez tiştekî bikim. Ji bo ku belkî min dixwest ez jî weke ey wa kesê ku bi min re dixwendin ez keça welatekî azad bana. Wextê der em derdiketin her yekî digot em ji filan welatî ne ê min nikarîbû ez bêjim ino ez ji Kurdistanê me ji bo ku Kurdistan ne azad bû. Min nikarîbû ez ya dilê xwe derxim. Taban wê diriya çi de bê ekîd wê diriya aktîvîtêta çalakiyê ku yek dike di wî rengî de yek wê dê xuyakirin ji wa kesê dora xwe re. Ez li Matarê Helebê tê bîra me şazdehê heyva tebaxê bû. Piştî min diblom raştê de û ez kêfxweş im. Armanca min bû bi rastî min behwer nedikir kengî ez vegerime welat ez wê diblomê şanî xas yanî weke gotî teybetî bavê xwe û diya xwe ez diyarî geyanê wa dikim vê şevê. Bi rastî jî ez çi te re bêjim ez gihama eyreporta Helebê teyara danî û. Em derbas bûn ê bi min re jî bêhtirê wa xort bûn ez keça yekemin bûm di nav wa de bûm. Xorta hemû derbas kirin ez mam. Rabû xortekî go wilo jî got go ê me eskerî ye ê te çima te sekinandine? Min got wela ez nizanim. Min rabû ji yekî ji wayê li wê dirê pirsî min got xêr e tiştek heye? Got na na tiştek nîne wela ji min re qehwek jî anî û qedrê min girtin û ehlên dektora û ez bînim tevgerek heye teyb min got çi heye çima yanî çi heye hê wilo min rehmetiyê bavê xwe dît min dît bavê min derbas bû min destê xwe wilo jê re kir inova ez hatime di kîsekî de jî destê min de ye tablokek tê de ye û dîploma min jî tê de ye Min digot ji bo ku dîrekt ez bavê xwe bibînim ez rajime dîplomê ez bêba min xewna te jî bi cih anî va min dîplom anî va ez hatim. Min dît ez derîkî dî ve derbas kirim. Min got tam goa bavê min e ez tiştê xwe ez teslîmî bikim. Min got na na 5 deqe ne û bes hinekî tehqîq heye û tê îşev çê mala xwe jî tiştek nîne. Xwedê evîn ez derîkî re derbas kirim guyî trimbêlek jî hazir kirine elmuhim ez li trimbêlê siwar kirim yanî weke gotî hestek di hundirê min de min zanîbû berê min li cihekî ne normal heye. Ez birime cihekî min dît hemû leşker in kilanşkofan e. Belê. Û ez peya bûme qebokî. Belê. Min dît zerfek destê mirovekî yekî eskerekî de got hay hiyê min got bavo hay hiyê yanî min çi kiriye yanî hay hiyê Xwedê ez vê jî ji bîr nakim min dawa qedihekî av kir ji bo got bi rastî teyara me zû nerabû em şevekê li li aeroportê razihan û em wustaha bûn gelekî jî. Belê. Av nedane min Rabû ez paya kirime qebû ez birime odekê bi rastî odekeke mezin bû weke betanîka eskerî tê de bû rabû gote min go ez ê bi erebî vê jî jî bêjim gote min go xelîkî honê me titeherekî xwe neleqênî go ino me qedir daye te ji bo go yanî sorî himam di wê dirê de hebû rabû min go ser çava ez mam Gu intî dêfê lêlê inna. Îşev tu mêhvanê me yî. Tamam. Ez mam. Nîvê şevê yanî wilo weke çi te re bêjim tiştekî yanî min tehemûl nekir bi rastî. Ino xelas ev der hebs e, ez ê di hebsê de bim. Ez ji xwe re fikirî carna jê wilo mêjiyekî tiştna min got ka ez ê ji xwe re temsîlîkê çêkim belkî yanî min berdin. Ji bo ez ne serxwe, ji bo ku ez zanim bavek li wir e, dêk li wir e, yanî ez zanim wê dinya ser serê xirabê û keça wayî mezin e, xwendin xilas kiriye. Bav hatiye pêşiya keça xwe û lê digerê û nabînê. Rabû min gotî de min got bibihûre min raşte pêlava xwe û min li derî da. Ew pencera piçûçikî cam ya ne cam ya hasin. Hat min dît yekî ji wa derî vekir go xêr şûfî cuanên cîbiliç helawa eyn vê gotinê. Rabû min go min jî rabû gotî min go ji ber çavê min biqel'a her bêje wana ez gelekî têşihim gurçika min têşihê. Wela rabû hatin go xêr e çi ye min go gurçika min gelek têşihê û ez pê zanim ino kevirek di gurçika min de heye. Rabû go okey em te dibine nexweşxana eskerî. Em ê te bine wê dirê bes çê nabê tu ji wa re bêjî go tu li cem me me te girtiye. Min got temam. Ez li trimbêlê siwar kirim yek li vîya lî eskereke yek li vîya lî eskereke û bi çekê xwe jî taban weke gotî min re siwar bûne û ştegalî jî çênabê ez biaxivim. Yani min got bavo wela min ti cerî me nekirine ev daxwaziya wa çi ye? Em çûne nexweşxanê rabû sûret girtin vir de wê de fêm kirin got ino bi rastî ez derewa li wa dikim ino ne kevir heye ne tiştekî. Ew ê ku yanî a wextê vê em vegerhandî digot derewa hat li ber min sekinî ji bo ku li nav çentê min û tiştê min gerihan tiştin bîranîn hebûn bi rastî û diyarî jî bûn. Destê min ji wane bû. Min çi min jî ew bi xwe re biribûn. Dema ku me Newroz çêdikir te dît me weke ala Kurdî çêdikir, me xerîta Kurdî ev hemû ser lêzer me çêkiribû, mêvanê ku dihatin me bi wa vedikir. Ew jî di çentê min de heye. Ew jî dîtin. Ew jî dîtin. A go şû hada min go şû hada min go hada min go hey xerîtet Kurdistan. Go xerîtet Kurdistan danî terefekî. Vêca ey reqîb bi zimanê soranî xortek hebû bi min re dixwend ez fêrî ey reqîb bi zimanê soranî kir. Vêca ew jî ser wilo pirtûkeke biçûçik li cem bû min tê de hemû tiştê xwe tê de nivîsand. Go fîkî tiqrîlî hey min go okê rabûm wela jê re go şû hade min go hade neşîd li kurdî. Wilo bi cegerî ez jê re min got. Rastî tu bi ceger e. Rastî Rabû go go fîkî go fîkî tiqrîlî ya ha min go eh bidî eqreha yani wên li mişkilê min go yani weke wê weke ey neşîde yani mulo jê re got. Wela rabûm jê re xwend got ka ji min re menê jî bêje û min keteb lêk. Min got wela hevalekî min bû ji Kurdê Kurdistana Iraqê yani wilo wilo bê beraet min re nivîsa û min xwend û ji bo ku me Newroz çêkir. Sorry Refen, sorry عفو بك. أنا Til Sûrî maye yanî wek gote got ji biçûkaya te ketin mala we de û te çîroka xwe got û suretê ez bi qeyî te ji min got suretê Mela Mistefa Barzanî li pêşiya çavê te Min ji bîra nekir me ebeden ji bîra nekir gava te ji min got ew gava ew sureta hanê pêşiya çavê te şewitand wek zarok hestê te yî netewî şiyar bûn. Ne, bela em nebê şiyar bûn ji ber her car şiyarin lê mestir bûn weke zarok. Yani di wê tarî de rabûye refen tu li wê derê bû tu zani rejîma Sûrî çawa yî tu zani û tevlî wilo jî tu bi ceger cewaba wan dide û bê tirs yani tu ji wan dibêje gelo ev curet bû ji te ceger bû ji te yan wek got dibêjin teheddî bû yani ez ê bêjim û ez natirsim yani no hûn çi bikin bikin. Yek jê bi rastiyê tu bixwazê teheddî bû ji bo ku yanî dema ku tu dikevê nav lepê rejîmê de xelas tu zanê nû te dibine hepsê wê xebera ji te re din wê gotinê xelat ji te re bêjin yanî tu hesabê her tiştî tu dikê û ê min bi rastî min teheddî kir jî û dema yanî tiştin hene sînorê tirsê jî tu pê lê dikê xilas derbas dibê. Erê ev yek ji gotinê te jî bûn Refen te gotibû te carkê gotibû ino piştî ku ev tiştê anî bi min çêbû ez ketim zindanê de tirs di hundirê min de nema min tirsa xwe şikenand. Ev gotin A rast e ev gotin got rabû zanê çi ji min kir ew ê hana şikilî jî ber çavê min naçê ev ê li Helebê wilo kir got bidî eqla êntênik îze bidek çûfî Kurdistan. Ev gotinayî bû wî çaxî wilo li min kir. Min got ala kulî hal weke gotî wê dem ê em ê meyzên kazê bînim û li ez nabînim. Got lisanek tewîl bidû qas. Ev jî gote min. û taban weke gotiye ez nav lapê wana dema rabû got bidinin sefrê kilêlê got me îşev te birêxin. Ê min çi di bala min de eno temsîliya min temam çêbû ê min bin yanî min şê neqamişlo. Min nizanîbû berê min li ku dê bi rastî yek jî bi min re hazir kirin di navê berê min dana Şamê. Berê min dana hepsa mezê. Muxaberatê cewiyê ji bo ku ez girtim. Ez gihame em berê sibihî cêbeke eskerî û murafeqe bi min re bû saet heftê sibihî em gihana mezê. Mezê cihê ku hebs lê ye çi ye ez nizanim. Elmuhim ez di ewel care cara pêşiye ez bînim em gihane cihekî taban em Şamê derketin. Ez zanim min ne di Şamê de bû derveyî Şamê bû. Ê murafqa bi min re jî bi rastî gote min got heger tu xilas bikê ez ê alîkariya te kim ji bo ekîd perê Sûrî bi te re nînin. Va rengê hana min got okê got belkî tu rê nas nakê piştî va qasala te hatiye û xuyaye tu keça malbateke yanî nû navekî te heye û tu ji xwe fêhêtî jî û va te xwendin kiriya tevlû te xwendina xwe xilas kiriya û tu dixwazê vegerê welatê xwe û tu alîkariya miletekî bikê bi Xwedê ez ji dev ji te naqerim. Vêca rabû xwe bi min da naskirin got bi dizî taban tê nimra telefonê dê min. Da ez heger min karîbû got ez jî zên hat bin kontrolê de bim. Heger min karibê ez ê telefona ehlê te kim. Min nikaribim yanî çekî wê zor bê. Bi rastî jî ew şev heta saet sê sibihî yanî ez gotê bîram ew lehezat û ew mewqif gelekî nexweş bû ji bo ku her tiştê min hilweşandin. Çantê me, cilê me hemû hilweşandin. Rabû wextê vê ce ku berê min dana cihekî hemû bilind bû, dorayê hemû silkeyê kehrebê bûn. Min dilê xwe de got, min got tu çûyî mala xaltîka xwe xilas. Ez mame heta teqrîben sisiyê berê sibihî cerd kirin tu nabê ji min re munferîdek hazir dikirin. Ji bo ku dema ez çûme wê munferîdê hê rutûbet tê de bû, şil bû, tu nabê hinek tê de hebûn, muebbet tê de bûn, ez nizam rewşa wî çi bû. Qetek betanîke eskerî reş tê de bû. Bi rastî evî noxtê min çav lê kir. Rasen yanî çawa çêbûlo ez ketime navbera du şerîta de. Ez ya ku min nedihişt kes ser textê min rûnê, ez ê li ser vê betaniyê razim di navbera xwe û nefsa xwe de wilo got. Rabû min gotiye de jî min got ez hêvî dikim, min got wallah ez nikarim ser vê betaniyê ez îşev razim. Dikaribê bes ez tiştekî dî bidêm, belgehekî bidime min got em nikarin tiştekî bidine te. Ez ser wê betaniyê heta sibihî min nikarîbû taban ez razim reş bû mitrek bi du mitra bû û ez sibihî tepekî hişk min nikarîbû ez rabim tên li derî didin min nikarîbû bi rastî wî çaxî rabû çûn textor jî anîn Rabû ê doktor xwest derziyê li min bidê min got na derziyê li min neda. Diklofînak min got ez bil'adê bi rastî tirs ji cem yekî çê dibe yani tu zindanî de yî. Yek hesabê xwe dike ino ev derzîkê li min bidê ez razim. Hezar tişt di mêjiyekî de ye tevlû got yani emreyekî jî ne emrekî xela 24 sal yek xwendinê xilas ke yekî divegerê. Rabûm min got naa got parasîtamol min got na tiştekî nedem ez ê bide me dûvre ez ê xwim. Elmuhim teqrîben hero tehqîq hebû. Hebûn ê zimanê xwe dirêj dikirin yanî dev tavêtin ino wela her yekî ji xwe re bi rengekî diaxivî. Taban ew kesê ku wê şevê tehqîq bi min re kirî mirovekî bi rastî qenc jî derket gote me Ku wê gelek tehqîqa bi te re kin wê te êşênin bi gotina bersiva kesekî carê li gor bersiva dan ku heke zêdetir devê xwe ji wan re neveke min got okê. Vêce çi dikirin evîn bêhnayekî teng dibê min gelek caran min digot min derxine tenefus. Wextê ez derdixistim ew kesê li derve min wan nedidît hemû derbas dikirine min ferîdê wana. Halê xwe dima. A min bi rastî min kesekî û ez kesekî bi çavê xwe bibînim min kes nedît. Dema ez derdixistim ew derbas kirin. Dema ku ez di hundirû de bûm ew derdixistin. Erê ev siyaseta wa ev bû ji bo te bitirsînin, ji bo tu bi tenê bî, ji bo tu kontrolê. Belê. Taban min nizanîbû bavê min jî li derve yanî bêka çi rewşa wa ça bû min xwe ji bîr kir bi rastî bes bêhtir dilê min ser diya min ser bavê min digot niha bavê min Ji bo ku berî min birakî min jî hate girtin carekê wextê ji Sovyetê vegeriha. Ez zanim dê û bavê min ketine çi halî de. Bavê min mabû navbera Şam û Helebê de. Ez ser wa vê bêhtir aciz bûm ê min xwe ji bîr kir xilas ez hepsê hepse. Tu çi qeysî li wir ma Rofen? Teqrîba mehekê ez me. Heme tehqîqat bûn, heme tehqîq bûn. A bi rastî tehqîq bû zêdî tehqîqê pê ve nebû. Roja goşter gotin tê derkeve çi? Hat Ji min re ê eqîd bû hat ku ku انتي اليوم بدك تطلعي من هون واتمنى ولو شي جو في حدا ضايقك هون جو لا ما حدا ضايقني جو حدا يعني انه طول لسانه عليكي جو انا ابدا تشتك نبو جو رابا Dikaribe serê xwe bişo ji bo ku ehlê te ji bo ku evorayekî halo te hepsê de çê dibê. Hek sax te serê xwe neşiştibû refen. Na na. Çawa ji te re bêjim ma hepse yanî ma çiştina ew sabûnê duhin bûn diza sabûnê çilo bûn got te ji xwe pora xwe da ew pora te dibû weke ya bizina. Carê tu digiriya Roxen, tu digiriya ya tu lo qewîn dima di nav xwe de ya tu Xwedê ez evîn ez derewa li te nakim lehzatin bi ser min de dihatin ez dixeniqîm û lehzatin jî dihatin la hewle wela quwe yanî xelas. Ji bo ku çi hebû yanî ez di hundirê xwe de ez xurt bûm jî û carna jî bê hemdî xwe ez ji bo munferîdê bû bi rastî ew munferîda wana û te kesek nedît kesek nebû yanî yanî çawa li te dikin nefsiyen تتحطمين تتحطمين يعني اه بفي رنگê hana bû المهم roja ku ez derketim gotina min got devê caraba va me çantê te û tiştê te hazir kirin ez derketim ez heta min nizanîbû ez yani tîcah Şam kije alî de me ez ê çawa çim Belê. Di do ji enasirê wa raştine çantê min ez birme ser cadê û rabû xortek ji wa Kurd bû. Rabû heftê wereqê Sûrî daye min got ekîd pere bi te re nîne bes bere kes ji wana nebînê min pere daye te. Min got na va dolar min re hene got na bes kes dolara belkî ji te nestêne yan tu biyan bikê raje vî heftê wereqê. Min got bes tu jî got nihê tu eskerî got na ê me ez xwe diqedênim. Evîn bi Xwedê rabû min ji dest wî girt. Ew çi digonê Honda ne ew ê biçûçik Hondayî hat. Ez rabûm destê xwe sekinand û ez dixeniqim yanî ji kêfa jî û ez nema zanim yanî ez hestê xwe çawa bêjim. Rabûm gotiye de min got bibe cihekî got telefon hebe ez karibim telefona xwediyê xwe bikim ez niza bavê min li vir e li Helebê ye li ku ye rewşa wa çi ye. Rabû wela gova yek heye navê Im Semîr e. Ez ê te bime mala Im Semîr. Ê min got okey. Em rabû çûne mala Im Semîr, Im Semîr derket jineke Efrînî ye. Em derbas bûn rabû gotiye de got ev keçika hana wed'ê wilo Im Semîr ewilî tirsiha û ev kiya û çantê wê û şikilê wê ev ji ku dê hatiye yanî ne xuyaye û ji dereke dûr hatiye bes çima hatiye mala min. Rabû gotiye de got yeke Kurd e di bala Im Semîr de jî xitiyar bû wê ji we ye ez ji hevala me. A nû ez himbêz kirim heval çawa ne û vir de yê de min got baş in heval min got hem heta telefona xwe ez vekim bi rastî. Min telefona rehmetiya diya xwe kir gû diya min minhara û îdî min got ka bavê min got bavê te li Şamê li pêşiya te ne. Ilmê wa tê de hebû ku inu yanî ew kesê ku bûwe wasta Taban pere dane heta ku ez derketime. Min rabû telefon kir ku em li filan cihî ne bi êş fêr iştexilîn. Ez û bavê xwe û ez çûm birayê min li pêşiya min e amê min in. Ew çi digotinê de Seht Mercê. Li wê meydana Mercê Me cadê de hevdû himbêz kir û me feslekî wî jî lê da. Belê, Rofen piştî got tu vegeriya piştî ev çîroka hanê xilas bû tu vegeriya teban Qamişlo ew na. Civak çilo yanî çilo danûstandina civakê ter çilo bû. Ana ekîd yanî em ji xwe wek min got babeta me ev e ez dixwazim zanim civak çilo teamul bi jina Kurd ê got tiştê ku bi serê wê hatiye ji ber siyasetê online. Gelek henin Rofen, gelek henin wê serê wa te bilind bi wê bê saeta wê xweş tê. Gelek jî henin wê bê ê tu heqê wê de yê. Çima vê karê hanê kir bela malê xwe rûniştibana û keçik û siyasetka ji hev dûr dibêjin. Gelo ka çi hat pêşiya te ez dixwazim bizanibim. Evîn bi rastî ez ji te re bêjim malbata me pêşwazîke xweş min re kirin ez Serê wa jî bi min bilind bû û serê min jî bilind bû. Tevlo ku weke gotî hinekî yanî ji bo got te diplomek aniye tu xewnek di serê te de tu dixwazê wê xewna xwe armanca xwe pêk bênê bes hê tu di hundirê aeroportê û tu tê girtin û wilo tu dikevê wê tengayiyê de jî tevlo wê tiştî jî bi rastî ez kêfxweş bûm. Û malbata min jî kêfxweş bû. Û ez ne di ber tiştekî yanî heşa pîs de ez hatime girtin. Di ber di ber mafekî de, di ber weke gotî welatekî de, di ber armencna de, di ber xewna de ez hatime girtin. Û ez kêfxweş bûm. Bi rastî ez gelekî û malbata me, xwediyê me, dostê me, hevalê me, timamê wa weke gotî hatine serdana min jî. Belê. Bi vî rengî derbas. Gelek gelek silav ji te tên yanî ji temaşevanê hêja hemşka gelek silava li te dikin. Silavê min ji bo timamana û ez bejna xwe ji bo timama jî ez tewênim ji her kesê ku silavê ji min re dişênê. Silav em ê dî vegerin vê çîrok ji ber ku ev çîrok gelekî dûdirêjî hev e û yanî tiştên dijî piştî wê na çêbûn. Lê beriya ku em yanî beriya ez bêm taliya wê na te ne tenê dikarê ne tenê diwarê polîtîkê jî kar kiriye yanî tu mafê jinan jî kar kir tê bîra min te ji min got. Belê. Ya mafê jinan na navê wê çi bû ji wir bêj Komîta komîta jinê me çêkiribû a. Û gelek çalakiyê we jî hebûn di Qamişlo. Rast e evîn zanî ev kengî jî me dest pê kir ez ji te re bêjim. Sorry efû bike Rofend. Beriya got dest pê bike. Pirsa min ji te re ew e tu vê tiştî kar kir û tu pê rabû tê bi tefsîl ji me re bêjî sala kengî te dest pê kir û çalakiyê we çi bûn û ez dixwazim tu tişkî din jî ji me re bêje gelo feyda wê hebû yanî ev qat tiştê ku we dikir û ê ku ana jî tên kirin ji ber ku mafê jinan ne te yanî zû de ev tiştê hanê heye û berdewam dike gelo feyde li jina kurd bi rastî dike yan ew jî wek tablokî ew jî wek ku dibêjin Belê. Evîn Me kengî dest pê kir? Tê bîra me ji bo ku 2004 dozdehê Adarê dema ku ew serhildan çêbû di hundirê Qamişlo de dema ku li stasyonê çi dibêjinê de melebê ew geleka weke gotî jiyana xwe dest dan ji wir dest pê ket bi rastî. Pey wê re ev çalakiyê me çêbûn. Di wî çaxî de Yani piştî pêş pêşdanê. Piştî 2000 eyn piştî dozdehê Adarê weke gotî ew heyv derbas bûn bes di nefsa salê de 2004 Dema ku çêbû ji bo ku hemû tişt bi rastî li ber çavê min e. Dema ku meş her yek ji malê xwe derketin, li dûv wan cenaza derketin û tê bîra min em gihana nêzîkê Qenat Swês, fîşek dihatin te nizanîbû ew fîşek ji ku dê tên. Qenas bûn. Yanî tê li ber çavê min geleka jiyana xwe dest da, gelek birîndar bûn. Û xort bi rastî jî yanî cegerek cem wana bû diraştine wa xorta nav milê xwe dikirin, li matora siwar dikirin, li trimbêla siwar dikirin, li her tiştî û ew îsaf dikirine birine nexweşxana. Belê. Ji ber ku ev vê jî hestek da me, vê jî xurtbûnek da, vê jî qewetek da di wî çaxî de. Em ê ser bêna biştexilin Rofen ser piştdana Qamişlo em ê ser biştexilin lê bi taybetî ena ez dixwazim tu ji min re bêje ji ser mafê jina. Mafê jina mana ez ji ber ku mafê jina bi vir ve girêdayî bû evî. Ji vir dest pê kir belê. Ji vir dest pê kir a ji bo ku mafê jina bi vir ve girêdayî bû bi rastî. Dema ku di wir de jin, xort hemû yanî heta zaroka di wa roja de di her du roja de derketin. Pey re me di wir de jî gelek jin nas kirin, gelek keç nas kirin. Em ji xwe re weke gotî me hevdû nas kir. Piştî me hevdû nas kir ka em çi bikin? Belê. Ji ber ku wê serhildanê em xurt kirin. Yani Sorry qisûr efû bik. Yani hûn grûpek wek grûpek ji nav xwe dan hev û goka em vê tiştî bikin. بالضبط. Ne tebayî keskî bûn. Na na ne tebayî kesekî bû rabû me got em ji xwe re çend carekî li hevdû rûniştin. Em fikirîn em çi bikin komîtekê çêkin. Komîteke ji ewilî ji sê çareka dest pê bû. Me got ka em ji xwe re navekî lê bikin. Em ê weke yanî neşatekî aktîvekê çalakeke ku her gav taliya mehê de bê navê me kire Şevê Qamişlo. Şevê Qamişlo, belê. Ya. Me kire Şevê Qamişlo. Şevê Qamişlo jî her carekî jî ser malpera jî belad bû bi rastî. Carekê meselen em ê mirovekî helbestvan ênin, carekê em ê mirovekî bêhtir jî di warê hunerê de bû yekî hunermend dibe bi vî rengê hana alemê û xelk dihat li me guhdar jî dikirin weke şêbwêrkekê jî bû û him jî bi rastî gelek jin wilo azadiya xwe dîtin dema ku yanî çend saeta weke gotî ji malê derdiket xwe dûr de didîtin. Belê. Û arîkarî jî dane wana. Gelek jin dema ku vî rengî dihatin wek gotî pêwendiya bi me re çêbûn, dixwestin xurtir derbas bibine nav me. Ji vê derê ew komîta me dest pê kir. Belê, ji wê derê dest pê kir û we şalekê xwe kirin û ewna we berdewam kir. Lê wek min got taliya wê na gelo fêda wê hebû jina Kurd yanî Xwedê ev fêda wê gelekî hebû weke min ji te re gotî bi rastî gelekî jî ez bêjime te gelek jin belkî ji malê xwe dernediketin wî çaxî dema ew çalakiyê ku me çêdikirin dihatin tevlû dibûn yanî weke gotî di Tiştekî hestekî cem wa çêdibû nû azad in îro tiştekî guhdar dikin. Hinek ew wa jî sînorê civakî dişikandin, dihatin ame dibûn yanî. A. Pirsek heye ji Doktor Mahmud Abbas dibêje dibê hel sijin zade min ezimet el-uxt Rofend em ad'afaha fi muwajehet el-nizam. Xwedê ez gelekî xurt kirim. Ji bo ku dema piştî hepsê me yek dibê çi? Piştî ku ewilî belkî berî tu bikevê zindana de belkî tirsek heye ne? Tu nizanî yanî ma wera el kewalîs çi heye wê çi neşte. Bes dema ku xilas tu wê yanî tu was sûr hat dişkênî sînor têne şikandin hemû tiştê şikandin xilas te xur bileks êm ez bînim ez xurt kirim. Ez xurt kirim. Tevlu 16 sal men'i muxadere ser min danîn. Belê, belê. Min nikarîbû ez derkevim. Rofen tu di mafê mirovan jî kar kir lê piştre te dev ji wa berda. Tu kari ser vê meseleyê ji me re bêjî. Çima tu bar çima te dev ji wa berda? Mafê mirova kengî hate demezrandin evîn. Mafê mirova piştî şepêla pêşeroj de me da demezrandin. Te dît piştî 2004 ew serhildan çêbû dîse yanî tevlû ku ez bi rastî dûrî siyasetê ketibûm bes ez ka miroveke serbixwe bûm bes dîse çalakiyê min gelek hebûn weke gotî dûrî partiya piştî serhildanê Em li cihekî sitfe li qay hevdû bûn dîsa di wê wextê de me gelek mirov dîtin. Yek ji wan kesa Nemir Mişel Temo bû. Belê. Got projekî me heye û ez hêvî dikim tu bixwênî û bi rastî jî da me û min xwend û me hine tiştin jî lê zêde kirin. Belê. Ez pê hisam sala çenda bû yani piştî ku deqakê rofend ji bo xweşik xuya bike. Te Rûsya te xelas kir piştî wena te vegeriya Sûrî. Mehek sax di zindanê ma piştî wêna te vegeriya Qamişlo û çalaktiyê te hebûn di mafê jinan de te ew çikanê çêkir û te jiyana xwe wek wek dibêjin te derbas kir û te seyderiya xwe. Belê Kengî tu tevlî Zanî ev çalakiyê me kengî çêbûn ez min xwendin xilas kir ji hepsê derketim min şehada xwe ediland min seydelî vekir min karê xwe weke kes seydelanî di hundirê bajarê Qamişlo de yanî min weke gotî mihna xwe min dest pê kir bi dest karê xwe kir. Ev heta vî wextî jî çalakiyên min çawa bûn û meselen civak çêdibûn ez tev li wê dibûm. Carna weke gotî bi erebî min hinek xerabî ji xwe re dinivîsandin. Ez nabê ez helbestvan im, ez nabê ez nivîskar im jî bes tiştin jiyanekî de derbas dibin yek ji xwe re ser hestin hebûn ew hest danî ser rûpela min dinivîsand. Heta 2004. Heta berî 2004 ez tevlû kesekî bi rastî nebûbûm. Çawa bû meselen îro Evîn li cem wêne civatek heye wê telefona min ke çira ya te tu werî civateke pîrekî em ê li hevdû jin in em ê li hevdû guhdar bikin em dixwazin tiştekî bikin. Îro meselen Partîkê civatek çêkiriye dawe ji min re dihat ez çûm amade dibûm meselen cejna jinê bi vî rengî ez tevlû millet dibûm ema ino ez bi alîkî ve girêdayî bûm min na ez miroveke serbixwe bûm heta piştî 2004. Okey ana 2004 Întîfada Qamişlo çêbû. Taban 2004 heme vî tiştî zanin. Tê ez dibê qey Rofent yek ji wayê ku yanî di wê rojê de ew gava wilo çêbû tê bîra min min bihîst ino tu çûyî wê derê û te sûret girtin. Yanî tu çû ciyê kuştiya û ciyê birîndara û ew nav te sûret girt. Ez dixwazim ser vê çikê ji me re biaxive. Belê, evîn û çilo tu karî bû çilo tu wêrî bû piştî ev piştî yanî mehek sax te nav destê wat mayî çilo yanî çilo tu karî bû çilo ceger hat. Evîn min ji te re got ku sînor tê şikandin xilas ew tirs hew cêm yekî dimênê. Evîn ji bo ku netewek dema di hundirê te de hebê û tu dizanî tu miroveke Kurdî mafê te heye çime wê vî mafê te pê lê bê çime ji bo çi wî çaxê yanî hundirê xwe de hemû tiştê şikandin bi rastî ez wê ji te re bêjim piştî ku em ji ser gorna şehîda ew veşartin em vegerihane malê camiya Bakir birîndar xwîn ji ware gereka. Xwîna bê îcabî. Ê min got yan bê îcabî ya, ez ê çim xwînê jî dim. Rabû birayê min jî taban me jî berê kara kamîrê xwe û ew kirine eno ji bo ku em sûreta bigirin ji xwe re wê Newroz ê cejna jinê bû yanî weke gotî gelek ahengê me hilpêş bûn. Birayê min kawa min got kawa çi reya te ye ez û te em bi tirimbêla te em herine misteşfeya Nûr. Em çûne nexweşxana Nûr. Gotê çikê? Min got ka tu meşe bi min re. Min got xêr ez ê çim sûreta girim. Got bi rastî? Min got a. Xwedê evîn min kodaka xwe veşart û ez wîna çûn. Me ji cem nexweşxana Nûr dest pê kir. Wela em çûn hinek emin jî li wê dirê bûn xêr nizam ça. Min jî bi zikê xwe girt. Rabû birayê min got hey ixtî dektora û seydelaniyê û nizanim ça û şweyê te'banê binaxid el misteşfa. Wela em derbas bûn rê dane me. Rabû ez çûme cem Doktor Slavê min ji wî re jî hene Doktor Brahîm Mela Mehmûd bi rastî cihê weke gotiyek vejina xwe ji bo wabtewênê texsîr nekirin ew jî û endamê wê nexweşxana Nûr hemû jî bi wacibê xwe gelekî rabûn. Min got xeyo tê iznê dê me ez rabim sûreta bigirim ode ode ez herim got destê te ji te re. Kêfa min hat. Xwedê evîn ez ode ode derbas bûm. Min xwe bi wada nas kirin. Min got ez ne hevalê kesekî me. Ez miroveke jineke kurd im, keçeke kurd im. Kezeba min jî weke ya wetşewitê ez dixwazim tiştekî bikim. Ez dixwazim ez va sûreta li dinyayê bela bikim. Hûn ê destûrê dine min got destûra te ji te re. Û min sûret girtin. Em ji wir xilas bûn, min got kawa berê me bide nexweşxana Rehmê. Em çûne Rehmê jî dîsa çûme cem dektor ez bê qey Osman Gero bû. Camêr wî jî silavê min ji bo wî ne jî wa jî û weke gotî kadrê nexweşxanê hemûkî jî bi rastî arîkarî min re kirin ku kerem ka. Ode ode ez derbas kirim min li wir jî sûret girtin. Heta em xwe gihandem nexweşxanê Fillaha. Belê. Min sûret girtin pey re rabû roja dî sibihî fecrê min got birayê min ev sûret divê bêne spîkirin. Belê. Amê min jî ewa wî hebû çi dibêjinê stodyo ne? Stodyo cem wî hebû li Tirbespiyê. Silavê min ji wî re jî hene qehreman. Bi rastî ew jî wî çaxî weke gotî hîro bû betelek bû jêhatî bû. Rabû min got hûnê va û keçxala min û birayê xwe min şiyandin. Min got hûnê va sûreta spî kin divê îşev ev sûret. Li ser malpera li dinyayê hemûkî bela bibin televîzyona Kurdistanê û bi rastî me wê şiyandin me timamî bela bûn. Saeta te xweştir bê guhdarî dikim yanî ez te guhdarî dikim û ez yanî nizam tiştir bêjim mirofend yanî spas hindik ku mirov jina xwe jî li ber te bitewînî ji hindik bi rastî jinik wilo wil qeysî tenik wil qeysî nazik lê wil qeysî çeleng wil qeysî biceger bi rastî yanî ciyê rêzeyê ji me hemiçka û dîsa gelek silav ji te tên ji mêvana û heme heme yanî wek dibêjin Silavên ji bo rêzê par timamana û ez ji te çînim. Baş e Rofend piştî întîfada Qamişlo fetrak derbas bû rejîma Sûrî îşê xwe nema ji te anîne û nema îşê xwe ji te anî wek got bêjin te jiyana xwe wek got bêjin roje roj derbas dikir. Kengî dest pê kir dîsa te aciz bikin? Evîn destpêkê ez aciz kirim ji bo ku te dît destpêka ez nû min xilas kiribû her ro em min dihate mala bavê min ji bo ku hewiya min ji min standin. Yani ew herî aciz bûn tê de hebû yani. Erê berî wê jî a ji destpêkê ve teqrîben gih em ni cewî bû gih em ni dewlê bû gih em ni siyasî bû yani tê bîram dirokê de ez çar furuê wa ez geriha me ji bo ku hewî nedane me hewiya mî weke gotî ya şexsî a. 16 sal men'i mugadera ser min danîn. Belê. Vêca her demekê dihatine tehqîqê yanî munasebek çêbû bane tê bîra min bîranîna nemir cegerxwîn bû. Xort jî sûretê me girtine û ser malpera peya bû. Roja dî ê muxaberat hate mala me. Xêr e çi heye go vêca nizanîbûn go min barih kintî bi tebîn Mihemed Şêxo. Min go la ma kint bi tebîn Mihemed Şêxo. Min go kint bi tebîn şair Cegerxwîn. Go encet min go ê sûretê min jî şanî min kir yanî min go heyra ez li filan cihî bûm. Wallah min dît bê sarîha keman min got ma ez ê çima darewa kim ez rastî madam hûn li dûv min in gav gav hûn muraqeba min dikin okey ez ê rastiya xwe ji we re bêjim. Bi vî rengî destpêkê acizbûnê halo bû. Heta 2004 piştî 2004 piştî serhildanê evîn min ji te re got ew projeyê Nemir Miş'el Şepêla Pêşeroj Şepêla pêşeroj belê. Me bi hevdû re da demezrandin. Piştî bi rastî min xwe tê de dît û ez ê gelek xewnê xwe pê kiênim ke keça Kurd, ke jina Kurd ji ber ku projeyê Şepêla Pêşeroj bi rastî ne weke yek partî bû, bengeha wê, armancê wê her tiştê wê na cuda bû ji partiya hemûkî. Û bi wî rengî kêfa min hat ku ez jî ez tevlû bibim. Ez bibime ji wa kesê ku didine demezrandin. Ez û weke gotî bi gelek xort û mirova re me da demezrandin. Û wî çaxî jî navê me navê deh ke mêr peya bûn û ke jin ez tenê navê min peya bûn. طبعا دانين القياديين في تيار المستقبل و ناوی مدناڤوانا دەبوو وی چاخی پشتی گوهاتە دەمەزراندن و ما بەلا کرد ڕۆژا دی دیسە مخابرات هاتنە بەر دەوێ دەری تحقیق کردن طبعا تحقیقی عادی بوون دهاتنە مالی بڕاستی تحقیق کردن جارنا دهات بەردەوام بوو ئەف یعنی ئەف حالێتە نۆ چ قەیسی بەردەوام بوو نەقەبا گۆ تەڤلی شێپەلا پێشەرۆژ بوو و نەقەبا گۆ دەرکەتنا تە سووری چ قەیسی تەمەن چ قەیسە بوو؟ 2005 شەپێلا پێشەرۆژ مەدا دەمەزراندن بەڵێ و پشتی ساڵەکێ بڕاستی ji bo ku daimen çawa ji te re bêjim tiştekî te ava dike û dûvre tiştekî dî derdikeve ji bo ku şepêl berdewam nebû ke ji min re yanî ew armancê ku min dixistibû mêjiyê xwe de ez ê xwe tê de bînim bi rastî piştî salekê min hew xwe tê de dît ji bo ku bû weke ey partî weke bû hijmarekê me zêde kir. Û gelekî dext jî li me hat, yek jê ji qibelê muxaberatê Sûrî ve, ji qibelê civakê ve bi rastî gelekî zî êşe hat. Sêdaliya te carek di do jî piştî wêna sê cara ji sêdaliya te ji te re girtin, ne wilo? Ev ji bo ku civak jî weke gotî carê rehmê nake, çima civakê rehm nekir û ji bo ku hero emnê Sûrî li ber deriyê te ya li seydeliya te ya li mala te ya tehqîqê dikin wê şiyê ne dûv te tê çê tê ê ser êşayî gelek ji min re çêbû yanî dawiya wêne birayê me li Li mekteb hibûb mosfê wa bû çû tehdîd dane birayê me. Gotinê de got xwa te gelekî şaxê xwe bela kiriye. Taban di wê salê de jî me mafê mirova jî da demezrandin. Ez yek ji dîsa ji wa kesê weke gotî ji muessesê wê nabû. Me da demezrandin û midûr de jî kar kir. Vêca emin got heylo got xwawa hiqûq tifl, hiqûq insan, hiqûq niza çi got ev dixwazê bigihê ku de yanî. Gotine birayê min got em xwawa wê nakine betal qewmî ji bo got em zanin ino malbateke mezin cem we heye û hereka siyasî û tevgera siyasî wê hemûkî wê nakine betal qewmî bes em Wê nakine betal qewmî. Em ê tuhmeke cînaî wê girin. Wilo rast û rê ji war ji birê te. Rast û rê ji birayê min re eştegalî û bi rastî jî ê min birayê min ji min re got min got o de birayê min e belkî dixwazê ez dev ji kara û tişta biqerim heta vê gotinê dibêjê min min bi rastî ser guhê xwe re avêt. Evîn 10 roj qedeha ez çûma karê xwe Min dît yekî dirêj derbas bû got tfedelî meana min got kî got min emn cînaî. Rasen ew şerît hat bîran berî 10 roja birayê min ji min re gotiye min got meqûle vana bi vê lezê ew cirm ji min re peyde kirin. Bes ez nizanim çi ye yanî taban berî wêna mirovekî nas bû hate cem min derman cem min birin û bi wa dermana jî tu nabê ew di bin kontrolê de ye em min wî şiyandine ba me em min siyasî ye ê cewiyê ne hemû bi hevdû re weke gotî ya xwe kirine yek ji bo bes min bişkênin min bidin erdê di nav miletê min de jî yanî. Elmuhim Rabûn gotê min got ez bi te re nayêm, keçek jî li ba min bû got belê divê tu werê, min got ez tirimbêlê we siwar nabim. Het wilo gotin jî di navbera me de çêbû, elmuhim ez çûm. Min zanîbû got ew mesela ha tehdîda xwe birine serî û dixwestin bes min bişkênin evîn. Wê şevê jî bi rastî dîsa ez birime hepsê, ez wê şevê zindanê de me. Tevli sîroma dest û roja dî jî em çûne mehkemê ji bo ku ew kesê ku ew tişt bi min kirî di mehkemê de guneh ku gunhê min e yanî weke gotî diyar bû. Taban wa xwest bes min pê biêşin me zê nû ve em dikarine te em dikarin her tiştî bi te bikin. Belê, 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 belê. Pey wê re rabû mewqifek jî heke wext dema te hebê ez ê vê jî bêjim. Kerem. Ez û Ustaz Ni'man ê muhamî ev roja di dua ez ji hepsê piştî ez vegerha ma dîsa karê xwe û nû xelas tiştek nîne. Ez û em ji xwe re diaxivin meyza yek derbas bû والله مسري خراكر مقو مين حضرتك؟ قو انا من امن السياسي المعلم بده ياكي مقو شو بده المعلم مني؟ اللي بده بيجي لعندي على الصيدلي انا ما بروح لعند حدا قو دكتوره نحن امبارح نزات شكر مقو نحمو نراست dibêjin min got we tiştê armanca we xwest we we kir we şevê dîza avêt me hepsê min got behwerke ez hew ji we tirsim rabû min gotê de min got mîn semehlek tidxil a seydeliyê min got tê derkevê tê iznê xwazê tê nû ê derbas bê seydeliya min got em dihatine malê te qehwe da me te qedrê me girt min got ji bo tu dihatî tehqîqê te ihtirama xwe digirt bes min got îro te ihtirama xwe negirt û bi vî rengî Ew sînor hemû têne şikandin. Ev cara didu bû hebs xilas min re hew tiştek ferq kir. Min ez vêca ez bêhtir xurt bûm ku ez himberê wa bisekinim. Ez xurt bûm ku ez karibim ez mafê xwe vêca ji wa bistênim. Ji wir hingî tevgera wa çû hate wê seydelî elmuhim ez ji wir neqilî me Hisiça gundê Miftî min li wir seydelî vekir evîn. Min got belkî. Car ca wilo mêjiyê xwe yek dibe got ez dûrtir çûm belkî bela xwe. Bela xwe Me nefsa muxaberata ne me bela xwe kî tişte navekin. Ez çûme gundê miftî heyva min neqedeha ez hundirê seydeliyê de got ji kerema xwe derkeve min got xêre çiye got min seydeliyê şem'în yaxî min çi kiriye ez dewama xwe me got wilo ewa mir ji me re hatina. Gotina min got ewa min got ala fikra min got İsraîl wilo li Filistîniya nekiriye kesekî wî ji seydeliya wî derxin û bişem'ênin û ênek ênek min got yanî çiye min çi guneh kiriye min çi cerîme kirine yaxî bela xwe ji min vekin. Gol û awamir hatin ez bi niqaba saya lê re ştexilîm xêre çiye got wellahî îlmê me ji tiştekî de nîne. El muhim sê cara ew seydelî hate girtin cara sisiya bi rastî xelas yanî çare hew hebû rehmetiya diya min got baz da xelas çare nîne yanî birayê min serê wa êşiha malbata min serê wa bi sebebê vê meselê êşiha. Belê. Belê, belê, belê. Tevlî wilo jî rofen ti derket yanî ti yanî ti derket û ti şehada xwe li wê derê jî ediland û ti ti bi karê xwe kar dike û ti bi çaxa sor jî kar dike ez diqeyane ne wilo rofen. Belê. Çaxa sor kar dike û Ji min re hat gotin jî gava rehmetî Mişal Temo çû lovniya Xwedê rehma Xwedê lê be. Tu çû li pêşiya sefaretan sekinîn, te îhtîcac kir yanî te tevlî gotin ne bi ware bû jî wê çaxê rofend yanî te got min dev ji wa berda û nema îşê xwe ji we anî û ewna lê tevlî wilo jî tu çû tu sekinî û tu yanî li vê derê çilo bû. Evîn rast e dema tê bîra min ji bo bi rastî şepêl ji bo min wî çaxê wextê me da demezrandin xewnek bû min dixwest xewnê xwe ez tê de gelek xewnê xwe bi cih bênim bes mixabin gelek mirov tev li şepêlê bûn şepêl parçe bûn yanî li bin guhê hevdû ket şepêl çûn şepêl bi bi nemir Mişel Temo re çû bi rastî. Xewn jî pê re mirin çûn. Dema ku Mişel ixtiyal kirin, taban birayê me telefona min kir got berî tu ji kesekî bibihîzê got Mişel hate kuştin. Duvre telefon ji min re ji Brûksel hatin min û îqama xwe standibû ku wê derkevine pêşiya sefareta Sûrî. Min got ez im ya ku ez herime pêşiya sefaretê. Ji bo ku bi rastî kezeba min şewitî. Ez gelekî ez Evî got karê te buartin nebû yanî karê min nebû rast e ji bo ku ez Hîn dilê te bi girêdayî bû, hîn daxwazê te bû. Yanî hê min xwe dît erê ez dûrî şepêlê ketim bes ez min xwe dît ez xwediyê şepêlê me. Ez yanî weke gotî ez milê bêjim û milê nemir mişelim ji bo ku me bi hev dûr e da demezrandin yanî weke carê digo nan û xwê di navbera me de çêbûwa. Ez çûm Ez roja dî ez çûme pêşiya baylozxana Sûrî û bi rastî li wê dirê jî em mana derengê şev jî û gelek xort jî wî çaxî dîsa girtin. Belê. A û nefsa rojê de jî emê min jî çûbû ser dilovaniya xwe min berê xwe da Elmanya. Min ev jî kir rast e. Te behsa Te behsa xaça sor kir min got ana xaça sor kir. Têkeliyeke bi wan hene. A evîn dema ku ez di kampê de bûm ji bo ku zimanê Rûsî jî cem hebû û gelek ew berpirsyarê me ku di kampê de alîkar bûn bi me re dîtin ku zimanê Rûsî cem heye, zimanê Erebî ye, zimanê Kurdî ye, hinekî weke gotî çend gotinê Îngilîzî ne. Vê carê diba kirine me ku tê ê ji me re ziman wergirênê, Kurd hebûn, Ereb hebûn, min çû ji wan re ziman diwergirand. Peyrî ku vê me îqame bir û ez ji kampê derketim rokê ji me re şiyandin ku tu dikarê ji me re eqdekê biweqînî û tu ke miroveke bêj muteteww. Min rabû xwe tewand. Bi rastî me xwe tewand û ev 10 sala ez biwarim e, ez diçim ziman diwergirênim, gelek hinek meselen çalakî ne jina çê dibin, ez diçim alîkariyê. Tu çilo rewşa malbata Kurdî dibîne li wê derê, di bajarê te de, tu çilo rewşa wa dibîne, ev ê ku nehatine, tu çi ji war dibêje? Xwedê evîn, li ka bajarê ku ez lê dijîm bajarekî biçûk e, hejmarayê belkî teqrîba 200î heye. Bi rastî jî ew malbatê Kurd tê de gelekî tê de nînin. Tenê ew mirovê ku me alîkarî biwaret kirin çûne bajar nedî. Li vê dirê gelek ji wana neme. Lê ew pêwendiyê min zêde bi rastî bi kesekî re li vê dirê nîne. Belê. Dem bi rastî gelek pirsê min î dijî henin, lê dem ji ber ku min nedixwest ez çîroka te qut bikim, min dixwest bi rastî wilo zelal bi ji hemû kesî re, ji destpêkê heyata wî. Rofend huner gelo te dev, bela em bêjin te dev siyasetê berda, te nema wek ku dibêjin karê siyasî kar kartîne û te pirtûka xwe sala 2009, gelo ev yanî wek tu reviya ji siyasetê tu çû hunerê yan tiştekî di hundirê te de bû? Na evîn, berî siyasetê min dinivîsand. Berî siyasetê min dinivîsand, gote te wilo bêhna yekî teng dibe, hedesek pêşiya çavêkî dibe, ji bo ku ew ê min vêce ew tiştê di mêjî xwe de min danî ser rûpela min ji xwe re weke gotî min dinivîsandin a. Bi vî rengê ha ve min nivîsandin. Bîr û bahweriya te di Rofend, yanî piştî evqa tiştê ku jiyan, tiştê ku tu pê derbas bûye, jiyana te yê gelekî zengîn, çi tiştê ku divê bê guhertin di civaka Kurdî de ku bihêle ku pîrek vegere dîsa bi karê siyasî bike? Xwedê evîn, ez ji te re bêjim siyaset ez ê min ka ez îro gihame wê behweriyê, siyaset jinê têşênê, esasen ne tenê jinê têşênê, kemêr jî pê têşihê, ji ber ku hê me xwe di siyasetê de nedîtiye, ji ber ku em ne akademî ne heta em siyasetê bikin. Tu dibêje yanî siyaset eke yanî divê xwendin, divê tu xwende be, divê te akademî be heta ku tu bikare siyasî re bikî. Ez dibêjim ew ji bo ku em bêhtir ji tişta ji nav hevdû derxin, ji bo ku ke miletê Kurd maşa Allah em biçûk û mezin hemû siyasetmedar in. Em ji weke gotî ji fitra em zarok di malbata de em ava dibin ku em hemû siyasetmedar in. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim no ê bibê siyasetmedar bere akademî bê, bere siyasetê bixwênê de heqê wê bidiyê de. Ji bo ku bi rastî ne jin û ne mêr di nav civaka Kurdê Rojava de heqê wê nedanê de. Tevlo ew kesê ku bûne sekretêr, ew kesê ku îro xwe dikirine muhelil siyasî. Taban weke gotî hirmeta min ji bo timama ye, bes ez li gor nerînê xwe û li gor ku min 7 sal Sovyetê xwendin, ev 11 salê li Belcîka, ez dibînim ew mirovê carna em pêwendiya bi dikin ku ne siyasetmedar bin, akademî bin, xwe tevlû siyasetê nakin. Dûr dûr lê guhdar dikin. Û ez jî vê daxwaziyê dixwazim ji bo ku em bi ser kevin. Kengî ku em me siyaseta xwe fêm kir, em akademî bûn, me zanî be em tişta ji hevdû cida bikin, wî çaxî em ê karibin mafê jinê jî bidinê de siyasetê de û em ê mafê her mirovî jî dinê de. Bes mixabin di civaka me de ez dixwazim vê jî bêjim, gelek cara jinê didine pêş inu ji bo ji mileta ji dinyayê re bêjin inu em çiqa miletekî demokratî ne, em jin di nav me de kar dike, bes got tê diwarê heqîqî de jin tu cudayê nîne, bes tabloke û bes. Ez rastî dibêjim êm ji bo ku ez bêjim mixabin wilo ya. Rofend, pirtûka te Awridet الظلام. الظلام rast. Awridet الظلام، gelo heqê xwe stand ji rexnê yan na heqê xwe nestand, wek got te jî heqê xwe nestandiye? Belê. û yanî gelo ew heqê xwe stand ya na? Evîn, ji bo ku pirtûka me weke gotî hate jiyanê û xwe nedît, ronahî nedît, bi rastî ji bo ku ez di vir re derketim. Belê, belê, belê. Yani yani ez negiham ji bo ku tê bîra min çend dostê nêzîk diyarî wa kir û ez Dikare tişkî ji me bixwîne li ber destê te ye ana dikare tişkî ji me ez dikarim. Helbestek helbest min bi erebî dinivîsandin ez ê ji we re xwênim. 2007 hatibû nivîsandin Henîn navê jî Henîn e. يراودني الحنين إلى الماضي تقذفني همومي إلى ما وراء البحار ولحظة الفرح أجدها تجمعت في حنجرتي فيسقط الكلام في الصمت وفي مخيلتي سيل من الذكريات المتوهجة وفي نفسي ينابيع شوق هادرة. ببورن جمع Dengê te tê ya. Dengê te tê rofen, deng qenc hemd baş e. وفي مخيلتي سيل من الذكريات المتوهجة وفي نفسي ينابيع شوق هادرة للأيام الماضية براكين غضبي تعايش أوجاع الدهر يناديني الزمن وهو يعلم بأنني أتألم وأتدحرج كصخرة دون أمل في اللحاق بموكب اليائسين أنكسر كل يوم ويسرق الفرحة من حياتي فأقع أسيرة الإدمان إدمان اللعب بأوراق الزمن فأعود إلى صمتي بدون سابق إنذار. سپاس يا تخشتر. Rofen tu pê difikirî tu tişkî yanî binivîsînî yan tu vegerî nivîsandinê taban min lewhatê te dîtin ez dixwazim vê najî bêjim. Ez û te yên têkiliyê me bi hev re tune bûn. Belê. Te re beriya di sê roja bûn. Bi rastî cara ewil bû em bi hev dûr em iştexirîn belkî sê saet em iştexirîn. Bîr û behweriya min de tu jinik gelekî xweşik î. Yanî huner di hundirê te yê ez wilo pê dihesim. Te taban te resmê xwe jî pêş bikirin, te dest pê kirî got tu dirisimîne, tu di vî karî jî tîne. Tişkî di rofen dixwest bêjim. Ana tu li wê derê ye, karê te heye. Em koronayê te dît karê me heme eglebê wana gelek ji wana di hundirê malê yî tu resmê dike. Tu pê difikirî tu vegerî nivîsandinê rofend yan tê temam bike di resmê de tê çawa bike? Xwedê evîn ez carna ez ji xwe re dinivîsênim ji xwe re. Ji bo ku bê ku ez bela bikim ez ji xwe re yanî carna ez bîranînê xwe dinivîsênim tiştek min re derbas bê ez dinivîsênim ji bo xwe ne ji bo ku ez yanî diyar bikim bes ez gelek dema ku ez tablokê çê dikim tevlo ku min nû dest pê kiriye berê min çê dikir ne tabloya şexra ser defterê resim yanî min çê dikirin bes dema çûma xwendinê bêhtir tu zanî xwendina seydelê gelekî zor bû û bêhtir wextê xwe diyê de berî salekê min got ka ez tabloyatê vala bênim û ez renga ez hêj gelekî dikim ez rengan li nav hevdû bidim. Dema min reng li nav hevdû dan min dît tiştek min jî kêfa min jê re hat ez karim şanî te jî kim. Belê ji kerema te re. A tablok min çêkir ev dema ku bi rastî serê kehniyê koçeber bûn. Belê belê. Wilo ez li ber rûniştim behwer ke evîn hêsirê min jî dihatine xwar belkî ew hêsir diketine ser de jî ji bo ku ez gelekî wê rojê êşeha û min dît ev bi min re derket bi vî rengî. Û min ev tablo jî çêkir tirsa. Tirs. Belê. Tirs. Belê. Belê. Ev jî bi vî rengî taban ez bi rengê çawa ji te re bêjim belkî her mirovekî bi rengekî niha bibînê tabloyê me ev reng jî min min çêkir ev tabloke jî. Belê. Belê. Ev jî weke gotî jiyaneke nû ye. Me ev li ber ya Van Kux bi rastî kêfa em jê re hatim got ka ez mêzê me ji min re derkevim ji ya Van Kux stêrkê êvarî min ew jî çêkir û ev jî hêvî ye. Hêvî. Ev jî hêvî ye. Yani ev tabloke dî jî bi rengekî wilo rengin azmane û ava bi vî rengê hana. Ez dixwazim xwe di vir de bêhtir xurt jî bikim. Pêşa rojê de. Piştî ev qat tiştê ku çêbû. Gelo tu dixwaze ya tu pê difikir rokê tu vegere welat? Evîn ez gelekî serê min de ku ez vegerime welat. Ji bo ku berî demekê bi rastî ne ji korona bana min dixwest ez vegerime welat. Ji ber çi? Ji bo bi rastî jî kesekî min li wir jî tevlû gelek dibê ma kî te li wir maye, xwişkeke min li wir maye. Min dixwest ez ji bo wa kesê ku rokê ji roja min alîkariya wa dikir, min dixwest ez dîsa ji bo wa kesa vegerim. Ew kesê ku kesekî li Ewropa nîne, ew kesê ku yanî êvarî difikirê roja dî pariya nanê xwe wê ji ku dê ênê. Min dixwest ez vegerim, ez dîsa dermanxana xwe vekim, ez alîkariyê bikim û min tu got ez ê ji xwe re du zaroka jî tebenî kim. Ji wa kesê got dê û bavê wa bi rastî di şer de çûn, di ber armanca de çûn. Ew bi rastî ew di mêjiyê min de bû. Min dixwest ez wê xewnê jî pêk bênim. Ê vêce mixabin mesela korona em niha hemû weke gotî em pûç kirine. Û ez hêvî dikim ino korona xilas bibê ez wê xewnê jî bi cih bênim. Ez xwe di welat de dibînim me evîn. Tevlû ku li vê dirê jî ez yanî bi diploma xwe ez kar dikim û miletê Belcîkî jî bi rastî wê hirmetê didin û ew jî yekî guhdar dikin bes dîsa jî ez tevlû ku ez yanî min cinsiya welat jî raştiyê de ew dibêjin dibê tu bûwe Belcîkî xilas bes ez xwe li wir dibînim ez xwe ne li vir dibînim bi rastî ji te re bêjim. Te got Rofen te got got beriya salkê teqrîben tu çûbû Ustralya û te got te got Kurdê Ustralya gelekî ferq in ji Kurdê Ewropa. Belê. Ka tu vê kare ji min re bêjî çilo ferq in û çî wa çêtir heye ne çêtir em bêjin yanî ka ferq di neqeba wa û Kurdê Ewropa çi ye? Min zanê bi rastî dîsa silav û rêzê min ji bo hevala me Mehfûza Diya Şîlan, Diya Alan, Diya Viyan, Diya Nalîn bi rastî par vî çaxî ez mêvanê te bûm belkî li min guhdar dikê niha ji bo ku li wir havîn e, li vir zivistan e, şev û roj hemû tişt ne weke hev e. Ez gelek spasiya wê dikim. Ez çûme nav çend malbata ji bo ku daimen taban hirmeta min ji xelkê Kobaniyê re jî heye, bêhtir miletê Kobaniyê jî li wê dirê ne berî 50 salî li wê dirê ne. Me tiştin wilo balkêş bû ji bo me zarokê wa. Ew zarokê ku li wir çêbûne û hatine avakirin ji bo ku bi rastî ka em bêjin caliya kurdî li wê dirê gelekî kêm e. Hemû xwendevan in, xwendina bilind e. Bêhtir jê Ewropayê, Ewropa bêhtir çavê wa li şixula ye û pera bidine hevdû. Ew newlo ne, êwa ew hemû jî diplomê akademî weke gotî high school mehedê bilind hemû jî cihê herî bilind di nav Ustraliya de standine. Bi rastî jî ez li vir kêfa min gelekî hat ji bo ku ev li vê derê û zimanê wa perfekt e. Zimanê wa jî perfekt e. Ê dayikê jî ji zimanê min jî paqijtir diaxivin. Bes min tiştekî dî jî taban ez rexin najîkim bes ew rewşa ku li wir ew keça li wir mezin bûye Ustralya dûr e bi xortekî re ê pê re dixwênê helbet ya wê Ustralî bê ya wê bêhtir jî bi rastî caliya Libnanî li wê dirê heye. Ya wê Libnanî bê yanî bêhtir ji va mirova bi wa re dixwînin. Min çend malbat dîtin ku zavayê me Libnanî ne. Min got çime Libnanî ne rabû ku wextê dema me keçê xwe şiyandine yanî em hatine vî welatî berî wilqa sal berî seh salî berî 50 salî ku caliyatê me jî nînin ku em nikarin ev zaroka ku li vir çêbûye ava bûye kesek Kurd li dora xwe nedîtiye. Zêdeyî va kesa helbet hesta hij hevdû dikin. Û ku dema ku em bêwele çê nabê jî bêne xwe hûn li vir çi dikin we ji bo çi em anîn we çima we em li vir jî we em çê kirin we em li vir çê kirin. Yani dixwaze bêje zarokê ê Avustralya yan malbatê wê derê bêtir vekirîne ev ji aliyê ku vekirîne yani ew sînor bi rastî sînor şikandine sînorê ino ev Kurd e ev Ereb e ev Misilman e ev filah e bi rengê Ewropî bêhtir ew difikirin. Belkî jî bi wî rengî nefikirin, belkî serdest jî çêdibe, em vê jî bêjin. Ji bo ku me yanî çendeka me pirsî min got ma Kurd nebûn meselen keçê we got Kurd nînin û gelekî jî kêm in. Bes va zaroka li vir ava bûne got dema em dibêjin wa yanî gelek ji wa jin û mêr dev ji hevdû jî qerehane. Ew keç dibêjî diya xwe dibê madam îro bavê min Kurd bû dev ji te qerehaye siber ez jî yekî Kurd bikim wê rewşa mûlo bê. Ê Kurd qîmet nadê. Ê Kurd yanî bi vî rengî jî ê wa tefkîra wa wilo ye ji bo ew zarok li wir mezin bûwe. Kultura wir raştê de Min ev dît cidabûna bera Avustralya û Ewropa. Ewropa Taban li wê dirê jî Ev ku hejmarê Kurdê li Ewropa bêtir in ji Avustralya. Bêhtir in ji Avustralya. Belkî li Ewropa bêhtir dirfet heye keça Kurd û li xortê Kurd jî ji hevdû bizewicin. Bes dîsa jî ez dibînim gelek va li Belcîka gelek xortê Kurd ji çûne ji Mexribiya zewicîne. Çima ji wî re qebûl e ew yeke Ereb Mexribî bizewicê çima yê ji wê keça ku ji yekî Libnanî yan yekî Ewropî bizewicê jê re wê guneh bê. Ez dixwazim bi rastî carekê yek ser vê mijarê jî biaxivim ji ber ku bi rastî mijareke gelekî giring e ez dibînim. Ji bo ku gelek zarok winda dibin li Ewropa di navbera du kultura de. Belê, belê, belê. Rofend pirsik minî dijî hebû lê mixabin temen cem me nema em di deqe jî em wek got bêjin ji çaxê me çû. Dîse ez gelek gelek spasiya te dikim bi navê xwe, bi navê Peyv TV û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Ez gelekî taybetî te serbilind im û ez gelekî dixwazim ku Carkê tu bê vê derê jî bi rastî heger derfet têkevê tu bibe mêvana me yanî. Silav û rêz ji bo te û ji me û ji heme xelkê gol tenerîn û ez hêvîdar im ku belkî heger derfet ketî em carekê dijî bên ser ev mijara gote got em ser biaxivin em karin wê jî kar bînin. Saeta we teva xweş heger tu bixwaz tişkî bêje Rufen. Ez jî bi rastî ez spasiya Peyv TV dikim ku îşev ev derfet da me ew hestê di hundirê xwe de ku min gihande gelek mirova geleka belkî rewşa min zanîbûn geleka nizanîbûn û ez spasiya her mirovekî ku îşev piştdariya me kirin û li me guhdar kirin û silav şiyandin. Ez jî ji Belcîka ez silava ji we teva re dişênim û bejna min ji bo we timama bi rastî tewandiye û ez spasiya we teva dikim û ez gelek kêfxweş bûm ku îro ez û te jî him berê hev sekinîn û em bi rastî ez gelek kêfxweş im. Min dixwest ez jî pirsna ji te bikim ez bê evîn Tu bi çi rengî dimezênê vêca derfet nîne û dem jî derbas bû. Spas gelekî. Carek de carek de ekîd rofen. İnşallah. Temaşevanê hêja şeva xweş ji me û silav û rêz û şeva xweş em ê strankê jî ji wer deynin talî ev diyariya Peyv TV ji we tevare ye û bibînin di xweşiyê de. Çê nebû bavê manî ez çêkim. Çêbû çêbû. Wow. Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Di nav hemî qîza da Dilê min di bejna te da. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende. Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende. Çi şîrîn e bejna te Zirav û xweş lewende.